Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Me ji we re behsa îsraf û îqtîsadê me dikir. Me got ziddê îsrafê îqtîsad e. Yanî dema Rebbê Alemê ev rizqê ku daye me, ev malê ku daye me, em li gor hewceyiya xwe em serf bikin, em di cî wî de serf bikin, ew malê ku, ew rizqê ku Rebbê Alemê dide însana têra wan dike. Me ji we re behsa vê dikir. Îro dîsa em ê vê mijara xwe em ê bidomînin. Hedîseke Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam heye ku dibêje, La yaûlu men iqtesebe. Dibe ew kesê wê îqtîsadê bike yanê îsrafê neke. Ew însan dibe di rizqê xwe de tengasiyê nakişîne. Îdî ustadê me dibêje, Evet, îqtîsad qet'î bir sebebi bereket ve medarı hüsnü maişet olduğuna o kadar kat'î deliller var ki hadd û hesaba gelmez. Dibe însan go îsrafê neke û îqtîsadê bike, go însan bi wî malê go Rebbê alemê dayiyê de, go çiqas bereket dikeviyê de, çiqas em bêjin wisa bereket dikeve wî malî de, dibê Hed û hesab bê hed û hîsab delîlê vê nakê hene. Îdî ustadê me dibêje dibêje yanî me bi xwe min dîtiye. Yanî yek bêje mesela erê me xwendiye me ji hinek însana bihîstiye. Dibe min di şexsê xwe de min tecrûbe kiriye ku însan îqtîsadê bike, îsrafê neke, çawa rizqekî hindik têra mirova dike. Dibê rojekî dibê çend sal berê dibê wisa ez hatime nefîkirin bajarê Burdurê. Êdî dibê li wê dirê dibê hinek însan hebûn wisa em bêjin dolemend bûn. Ji te re bêjim wisa teklîfa mal min kirin. Ê min jî ehlaqê min ne ehlaqê min e, ez mal ji ti kesekî ez naxwazim. Kî mal bide min ez malê wanakî naxwazim. Malekî min ê hindik hebû. Teklîf kirin got hinek mal bidine te, min ji wan re min got, min got belê rast e perê min hindik e lê îqtîsada min heye. Ez ne însanekî musrif im, ez îsrafê nakim. Ez Elimiyê qenaet qenaetê me ez însankî qenaetkar im û ez ji we dolemendtir im, zengîntir im. Belkî li ber çav malê min ji ê we hindiktir e, lê belê ji ber ku ez qenaetkar im, ji ber ku ez îqtîsadê dikim, ez îsrafê nakim, ez bi wî bi wî malê hindik ez ji we dolemendtir im. Dibe piştî Di salê dî evan însanê ku teklîfa mal min kir, ew malê ku dane min jî yanî malê zekatê bû yanî ya. Got neke zekata malê me, min jî ne ehlaqê min e, ez malê ne malê kesekî ne zekata wan e kî ez nagirim. Dibê hingî evan însanê xanekî îqtîsad nekirin, îsraf kirin, dibê piştî di salê dî ewan însanê ku ewqas dewlemend bûn dibê bûne deyndar. Îca Üstad dibêje Lillahil hamd onlardan yedî sene sonra o az para îqtîsad bereketî ile bana kafî geldî. Dibe ev însanê hay wiha dolemend got teklîfa zikata malê xwe li min kirin. Piştî du salê dî ew însan feqîr bûn, ew malê min ê hindikî got ji malê we pir pir hindiktir bû, dibê heft sala têra min kir, ji ber çi jî? Ji ber ku min îqtîsad kir. Û dîsa jî dibêje yanî ji ber ku min îqtîsad kir dibê ez hewceyî însana nebûm. Min destê xwe ji wan re kir nevekir, min serê xwe netewand. Û dibêje di heyata xwe de ez ji însana mustexnî me yanî ez dest ji kesekî re ez navekim. Dibê ev neke dustûra min e, ev adet adet û rêza min e, min ev adet û rêza xwe jî min wiha min xira nekir. Îdî ustad dibêje evet îqtîsad etme, ew kesê ku îsrafê bike û îqtîsadê neke, zîllete ve manen dîlencîliye ve sefalete düşmeye namzettir. Ew însan dibe dikeve em bêjin destê xwe ji însana re vedike, zelîl dibe, kêm dibe di navbera însana de. Îdî ustad dibêje bu zamanda îsrafata medar olacak para pek pahalıdır. Mukabilinde bazen haysiyet, namus rüşvet alınır. Carna jî dibê însan ew îqtîsadê tu nekî eger tu îsrafê bikî em bêjin û tu ji însana em bêjin tê tê feqîr bibî tê destê xwe ji însana re vekî dema te ji destê xwe ji însana re vekir carna heysiyeta mirova dûrî huzura we namûsa mirova diçe. Namûsa mirova diçe û gelek cara hûn bihîsin evan însanê ku xelqê dixapînin û ji te re bêjim em bêjin însana feqîr in, tu meyzenê deyndar in, diçin ji destê xwe ji însanan vedikin ew însan jî em bêjin bi neqencî bi niyeteke neqenc wî malî didine wanekê û dirabin vî şekilî namûsa wanekê dûrî huzura we çiştê ku em bêjin ew dikin yanî serê bêjim we bê pêncpere dikin wanekê pîs dikin şermezar dikin. Ê ew însan jî em bêjin mexdûr e, hewceyiya wî nekê heye, ew jî çi dibêjin em bêjin yanî guh ji wan nekê re em bêjin dengê xwe nake. Îdî bi carna jî bazen muqeddesat-ı dîniyeye muqabîl alınıyor, sonra menhûs bir para veriliyor. Dibe carna jî însan bi dînê xwe jî em bêjin yanî haşa difiroşe. Dînê xwe jî difiroşe ji ber ku hewceyiya wî nekê bi wî malî heye. Îdî dibe îca dibe demek manevî 100 lîra zerar île maddî 100 paralık mal alınır. Dibe tu rabî sed carî em bêjin tu sed pere tu tu zirar dikî û sed lîra jî tu distînî. Yanî ka ka te çi kar kir yanî tiştek ji destê te de nema. Îdî ustadê min dibêje eger însan îqtîsadê bike û hewceyiyê xwe yî zarûrî ku ji bo jiyana wî jê re lazim e bi van jî îxtîsar bike. Dibê Rebbê Alemê gotiye Estaizu billah, Înnallahe huwe'r-rezzaqu zul-quwwetil metîn. Dibêje ew Xweda ye ê ku rizqê mexlûqata dide û xwediyê qeweteke kamil, xwediyê îqtîdareke bêkêmasî ha ew Xweda ye. Û dîsa ayeteke dî ku dibêje Rebbê Alemê, Estaizu billah, Wema min dabbetin fil ardî illa alallahi rizquha. Dibê li ser rûyê erdê çi Tiştê ku tê de can û ruh hebe ku dilebite, em bêjin Rebbê Alemê dibêje rizqê wî nake li ser Xweda ye. Ha însana wî îqtîsadê bike ji serdemî van ayetê hanekê Rebbê Alemê ew ê rizqê wî nake bişîne di cîkî ku hê hîç hêvî nake, qe hêvî nake ku ew ê ji wir rizq were mêjin Rebbê Alemê jê re dişîne û ji te re bêjim hîç em bêjin hêvî jî nake. Îdî ustadê min dibêje, dibê ev ayetê hanekê dibêje yani bi van ayeta em vê fêm dikin ku Rebbê alemê dibêje rizqê we li ser min e. Yani rizq Rebbê alemê rizqê însana tekefful dike. Îdî ustad dibêje dibê rizq jî du qism in. Dibê qismê ewil rizqê heqîqî ye. Ku ew rizq tune be însan nikare bijî ser zemîna erdê. Rebbê alemê ew rizqê ku em bêjin kafiyê besî jiyana mirova ye, heyata mirova ye, Rebbê alemê ew rizq hilgirtiye ser xwe. Ev rizqê heqîqî ye û Rebbê alemê Rebbê alemê eger ku însan nedî nebne mani, însan nedî nebne mani, Rebbê alemê wî rizqê ji wî însanî re dişîne, wî nakê birçî nahêle. Ev nakê Rebbê alemê hilgirtiye ser xwe. Ev rizqê heqîqî ye, qismê ewil. Qismê diduwa rizqê mecazî ye. Ku ev jî hewceyiyê ne zerûrî ne. Ne zerûrî ne. Yanî hebe jî hebe dibe nebe însan pê namire. Te dî? Yanî tê carna hinek însan hene em bêjin xwarina wî nekê heye têra têrbûna zikê wî dike lê belê ew çîştine dî jî dixwaze. Wek em bêjin şêraniya piştî xwarinê. Ez xwarin te te pê zikê xwe têr kir. Eger şêranî hebe, şêran şêraniyek hebe, tu bixwî em bêjin canê te jê zewq disîn. Lê tune be, tune be tu pê namirî. Tamam. Cara em bêjin bêjin Rabbê alemê mesela em bêjin cîkî ku însan tê de bistire, bihêwire. Xanîkî em bêjin malkî dide wanakî. Ev însanê han çavê wî li xanekî meztir û bilindtir û bihatir e. Ya ewil hewceyiya zerûrî rizqê heqîqî ye, ya di duwa rizqê mecazî ye. Îdî ev însanê hay ku rizqê wî heqîqî heye, çav berdaye rizqê mecazî û tu meyzêne ku em bêjin yanî wî rizqê mecazî jî têrî malûm e buha ye, yanî buha ye ew rizqê mecazî ne ne arzan e, buha ye. Ha ev însanê hanekê wê dixwaze Rebbê alemê vî rizqî hilnagire. Nabêje ev rizq jî eydê min e. Dibê têrkirina zikê we eydê min e, li ser min e, lê belê ev rizqê mecazî na. Îdî ji bo vi rizq vî rizqê mecazî, îdî malûm e însan dixwaze ku hê bêtir dolemend bibe, maldar bibe. Hêj çavî nekê malûm e têr nabe, çavî bar nade. Hê jî dixwaze ji bo vê nekê Tu rabê carna xwe zelîl dike, xwe pîs dike. Em bêje dest ji însan re vedike, em bêje wisa em parsekiyê dike. Carna jî tu di meyzênê heta muqedesata dînê xwe jî feda dike. Em bêjin xisûsen dema ku em bêjin zemanê berê ku hinek însan bi ser navê Îslamê li hinek bajar û memleketa welata hukm domandine, zemanê wan de malûm e zulm û te'deyî li însana kirine. Di wî zemanî de hinek însanê bi navê alim ku ilmê we hebûye lê belê ne ew alimê ku em bêjin bi ilmê xwe emel dikin. Rabûne ew ilmê xwe ji bo çend qurûş pere Ji bo selteneta van sultana, van hukimdara em bêjin ew ilmê xwe di wê oxirê de îstîmal kirine. Em bêjin şeref û îzzeta xwe tev winda kirine. Hem bu faqr û zarûret zamanında aç ve muhtaç olanların elemlerinden ehli vicdana rıkkat-ı cinsiye vasıtasıyla gelen teellüm o gayri meşru bir surette kazandığı parayla aldığı lezzeti vicdanı varsa acılaştırıyor. Evan însanê ku ev bi rizqê xeyrî heqîqî dixwaze ku em bêjin dolemend bibe ew bibe. Li dora xwe nameyzînî ev qas însanê birçî hene. Ji te re bêjim tu dirabî ew însanê birçî hene xwarin tune bixwin tu dirabî ji van tiştê fuzûlî tu dirabî tu bi wan tu îstîmal dikî. Heta teyî malûm e însanekî ku em bêjin yanî têr be lê belê Li hemberî wekî însana birçî hebin û em bêjin ber çavê wan kê ye, kare em bêjin xwarina xwe bixwe, lê belê xwarineke wiha ku em bêjin tama ew însan tima bikin, em bêjin dilê wan biêşe ne caîz e ku wê xwarinê jî bixwe. Bi qasî ku em bêjin xwe têr bike lazim e li ber çavê wan însanê feqîr wiha em bêjin nede ber çavê wan kê. Çimkî ê wan tune ye bixwin. Tu dirabî xwarina te jî ye tu pê re dirabî tu îsrafê jî dikî. Wêneke neke. Çawa weke mînaka, mîsala, te dît malûm e di Quranê de Rebbê Alemê behsa goştê heram dike, Estaizu billah, Innema harrama aleykumul meytete weddeme we lehmel xinzîr îla axiril aye. Dibêje Rebbê Alemê dibêje me ev goştê hanekê me li we heram kirine, laşê beras, wehşa, işte goştê wanekê, goştê heywanê mirî û xwîn. Lê ber bêje îlla ma torîrtûm. Bi dema ku ketin tengasiyê de em bêjin wêngê hûn dikarin hinekî ji wan goştê heram bixwin. Çi qasî bixwin? Bi qasî ku hûn nemirin. Ê tu rabî vî goştê heram tu bînî tu tu em bêjin wî dûrî dûrî huzra we. Tu birçî tu ê birçîna bimirê goştê baraz heye li wê dirê. Tê parçekî bixwî bo xatirê tu zikê xwe têr bikî tu nemirî. Îca mêrçe û barazê sax li ser agirek wisa wisa em bêjin deyne û û xweşik zikê xwe pê têr dike heta kare bixwe ev nekê ne caiz e. Ji bo vê yekê yanî lazim e însanê birçî ku hebin însan rabe tiştê fuzûlî li pêşberî çavê wan ekê bike ev jî ne tiştekî caiz e. Îdî malûm e yanî îqtîsad Îqtîsad. Ku însan îqtîsadê bike, yanî îsrafê neke, ev nakê dibe sebebê ku însan hem hewceyiyê xwe pêk bîne, hem destê xwe ji însanan re neveke, îzzet û şerefa xwe em bêjin muhafeze bike. Em bêjin gelek care însan hene tevî hingî wisa îsrafê dikin, çavê wan têr nabe, dikevine rêne neqenc, rêne baş, bi vî şeklî çîştine zehf neqenc têne serê wan ekê. Ez rojkî Malûm e li vê dirê li van welat û van bajarê xisûsen dûr. Malûm e însan ji bo xatirê herine welatê xwe salê carekî em bêjin mehekê diçine welatê xwe ji bo xatirê gezmaxê em bêjin silayê rehm bikin, dost û aqrebayê xwe bibînin. Rokî yek hate ba min. Zilamek bû, xwedî kom û kuflet bû. Meyzan digirî. Û Seyda got xwazim hinekî bi te re biştexilim xeber bidim. Mo kerem ke. Giriya mêrik ez jî wisa berketim yanî te dît carna pîrek digirîn însan xwedê kesekî nede giriyandin. Te însan dibêje wela pîrek e lê belê zeman ku zemane ku êdî zilam bigirîn însan fêm dike ku tiştekî zehf muhîm heye. Tê malûm e pîrek dilê we zehf tenik e tiştekî biçûk jî dibe ku serê bigirîn yanî. Lê belê zilam dema ku bigirîn yanî tiştekî zehf muhîm heye însan wisa fêm dike. Min got xêr e te çi derdê te heye? Got Seyda got wela got ez min xwest ku îşa îsal di vê havînê de ez jî herime min bêjim welat mehekî menek pere ji xwe re dabûne hevdû min jî mirabû ez çûm pê qumarê lîstim ew pere tev çû qurûşekî min nema. Nizanim ez ê vê gazê çi ji zarokê xwe re bêjim, ez ê çi ji maliyê xwe re bêjim, ez şaş mame. Ew jî benda min in û haziriya haziriya welat kirin ku em ê herin kêfa wa tê wisa şahiya wan ekê nizanim ez ê çi bikim. Kemil ev însanê han ew malê xwe tek qumarê de ew kir ew ê çi bike vêga? Ew ê here ji însan re ew ê destê xwe veke. Serê xwe bitewîne, deyn bike ji wan hekê. Belkî hinek însan bêjin wela ez ê vî malî ez ê bêjim ez ê faîz bidime te, bi rîbayê bidime te û ji te re bêjim belkî em bêjin xeberdan nexweş ji te re bêjin. Belkî ew ê nikaribe wî deynê xwe bide. Werhasilî kelam em bêjin xwe ê xwe rezîl, xwe pîs bike. Îdî ustad min bêje îxtîsad însan ku îsrafê neke, îxtîsadê bike. Sebebê îzzet ve kemal olduğuna delalet eden bir vaka. Dibe ez ji we re meselekî bêjim, weke vê mîsal îqtîsad sebebê îzzet û kemala mirova ye. Însan pê zelîl nabe, pîs nabe. Ez ê ji we re mînakekî, mîsalekî bînim ku însanê bi îzzet û şeref çawa ne, ev însanê ku îqtîsadê dikin îsrafê nakin. Malûm e di tarîxê de Xatemê Taî heye, însanekî bi ciwanmerdiya xwe meşhûr bûye. Zehf însankî dolemend bûye. Lê belê digel vê dolemendiya xwe, digel vê maldariya xwe zehf xêr û xêrat dike ji însanan re, însanê feqîr wan têr dike, zikê wan têr dike û wan micil dike û ji te re bêjim pere wa de wan hasilî kelam. Dibê dîsa rojekî wiha ev Xatemê Taî, Hatemê Taî, dibê radibe wisa însanê feqîr dide hevdû, radibe em bêjin mal dide wanekê, cila dide wa, xwarina wa, cilê wa, perê wa. Bi vî şeklî dide wanekê ew jî pê kêfxweş dibe. Malûm e navê Hatemê Taî bi nav û deng bû li wan welat û wan bajara her kesî wî nas dikir. Di wê hengama ku Hatemê Taî, em bêjin wisa malê xwe li feqîr û belengaz e, em bêjin bela dike, di wê demê de wiha derdikeve, em bêjin dimeşe, di rê ne ku wa însanek ji wir ve tê, însanekî îxtiyar, emrê wisa em bêjin bi pêş ve çûye, wiha em bêjin nikare tev bigere. Di meclîsê ku wa em bêjin li ser ser pişta wî nake. Tê malûm e belkî tê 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 bîra we gelê temaşevan hêja. Diya me jî di wî zemanî de tê bîra min dema dibû çile me gote qirşik. Qirşikê va darê pembû ew darikê wanekê tê malûm pembû piştî ku didane hevdû îja ew qirşikê darê wanekê diman. Radibûn îca xwediya erd digotin werin va va qirşker xwe re bibin. Yanî meqseda xwediya erd ku jê rakin ji ber ku erdê wî paqij bibe yanî meqseda wî ew bû. Îca malûm e însanê me jî feqîr bûn, belengaz bûn, perê wan tune bûn ku em bêjin hin ji xwe re êzinga bikirin, tiştna bikirin. Wan însana jî ji xwe re dikirine ard wisa em bêjin ji bo soba xwe, agirê xwe pê pêxin. Îca diya min wan jî tê bîra min diçûn wan qirşikê wan darê pembû ji xwe re dikirine piştî û ew piştî ser milê xwe dikirin û wisa em bêjin ji mesafeke dûr çiqas em bêjin saet rê de ayna heta malê wan piştiyê wisa mezin tê bîra min heqîqeten jî Vî zemanê de marê însan difikire, yanî dûrî huzura we heywanekî nikayê bi re jewanekê, lê belê ji ber ku ev însanê han feqîr bûn, belengaz bûn û ji destê xwe ji kesekî re nedivekirin, çûn bi şerefa xwe ew qirçikê anekê danîn. Êdî Hatemê Taî di meclîsê de ku we ew zilamê îxtiyar wiha piştiyekî stiriya, darê bi strîne wisa em bêjin jê ji wê wisa barekî piştiyek li ser milê xwe kiriye û ew strî wisa canê wî de dişên meyîzê ku canê wî ji diêşe yanî. Lê belê mêrik ewan ew piştiyê ku ji darê striyan li pişta xwe kiriye wiha dimeşe. Xatemê Taî dengê xwe li mêrik dike dibê Apê Hecî, Apo veya xwe ta Pîro, Mamo dibêje dibêje çima tu xwe wisa vê teedeyê li xwe dikî û tu ev piştiyê van striya te daye ser milê xwe. Ev strî di laşê te de diçin, tu pê diêşî û tu îxtiyar î. Dibê ka mêjin wa Hatemê Taî wa ziyafetek daye însana. Ez ji te re bêjim pera dide însana. Dibê ev piştiyê te bigire bigire pênc qurûş digire. Pênc qurûş. Dibê here bawî ew ê 500 qurûşî bide te. Yani nehewê tu vê teedeyiya hanekê, vê eziyeta hanekê ji te bikişînî. Dibê ev însanê hay bi însanekî muqtesîd bû yanî ne ne musrîf bûye îqtîsadê dike û wiha dibêje nizane ku ew Hatemê Tayî ew heye nizane. Dibêje ez vî barê vî piştiyê van stiriya ez ê bi ser milê xwe hilgirim bikişînim ez ê bi xweydana serê xwe ez ê ez ê biteebim lê belê Ez ê bi izzeta xwe ez ê vî bikim. Bi şerefa xwe ez ê bikim. Ez naçim ez minneta Hatemê Tayî ez nakişîm. Çima ez ê xwe muhtacê wî ez ê bikim. Êdî dibê rojkî ji Hatemê Tayî pirsîne. Dibêjin Hatemê Tayî dibêjin dibê tu zaf însankî merd î, ciwanmerd î. Dibê heta îro qe te însankî ji xwe merdtir te dîtiye? Dibe min heta îro min însanekî tenê ji xwe merdtir û ciwanmerdtir min dît. Dibe kî ye? Dibe ew însanê ku min teklîfa em bêjin alîkariyê min jê re kir, min got ev piştiyê stiriya ser milê te ne û pênc qurûş nake, were Hatemê Tayî wa 500 qurûşê wê bide. Te ji baber de were, îkram û îzzet û ewk heye. Dibe ew însan ew bersiva min da, cewaba min da, got ez minneta hatime daye ez nakişînim. Dibe heta îro min ji wî îxtiyarî pirtir got em bêjin ji min merdtir min nedît. Ew ji min merdtir bû. Êdî ka bêjin ev însanê hewqas ciwan merd û merd ew bi xwe jî Heyranê vî însanê ku muqtesîd ku îqtîsadê dike îsrafê nake, heyranê wî ma ku destê xwe ji kesekî re naveke. Heqeten jî carna hinek însanan terîn û halê wa em bêjin feqîr in. In Rabbê alemê malûm e riziq ne destê mirova de, destê Xwedê de. Însanek çiqas bişuxilê eger Rabbê alemê riziq nede nadiyê de. Tebî malûm e hinek însanê feqîr hene ku Rabbê alemê dibêje di Qur'ana Kerîm de, Divê ew heya dikin ji însanan re destê xwe vekin. Însan waneke nizanin ji xwe. Feqîr ne wiha hene. Hinek feqîr jî hene Xwedê wa îslah bike. Yanî malekî ku em bêjin têra we bike jî hema daîma digirî. Yekî zengîn dolemend bava rûne tirî behsa halê xwe kir. Wala îşte tiştê min ev tune û ev tune û ev tune ev tune. Yanî meqsedê nabêje bide min. Yanî wiha îma dike. Îma dike yanî weke bêje bide min yanî. Tirî dema ku însan jekî dixwaze ew însanê li qarşî wî li hemberê wî eger însanekî xêrxwaz be jî yanî wisa kêfa wî nayê. Kêfa wî nayê. Min dev jê berde bere ew bibîne. Ji xwe însanekî ku. Yanî merhemeta wî hebe, xêrxwaz be, were li ba te, li te meyzêne ew ê ji te bipirse. Ne hewce tu jê re bêjî. Û Rebbê Alem ew ê yekî ji te re bîne. Ew yekî ji te re bîne. Dema ku tu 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 bazbûrî Rebbê Alemê bibe, tu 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 dua bike ji Rebbê xwe re, Rebbê Alemê ew ê çi bike bike ew ê neke ew ê bişîne ji ba te re. Dibê rojkî li Pakistanê dibê textorkî meşhûr hebûye. Zehf meşhûr bûye. Ji ber ku wisa em bêjin di di mesela tibbê de, tebabetê de, di textoriyê de wisa em bêjin çîştine nû dîtiye û wisa meşhûr e. Dibê li bajarekî em bêjin wisa pêşbazî kirine ya jî em bêjin wisa hediyek em bêjin ewkek ji bo wî amade kirine Gazî jî wî jî kirine gotine were em ê vê hediyê ji te re teqdîm bikin ji bo xatirê ku te ev feyda haneke te ji însanan re te kiriye. Te çiştine nû te tibbê de te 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 dîtiye. Ev însan jî li teyara xwe siwar dibe berê xwe dide wî bajarê ku em bêjin ew ê wê hediyê teqdîmî wî ew ê bikin. Nêzîkatî li wî bajarî dike, dibê bayek, bahozek radibe, teyara mecbûr dimîne li bajareke dî dideyne. Naçe wî bajarî, nikare here. Malûm e li wî bajarî jî însan li benda wî ne, saeta wî heye, lazim e li wê saetê li wir amade be. Radibe li hewa alandê, li metarê peya dibe, Diçe li wê de dipirse bê ka teyara dî kengê bi teyara dî wela piştî heşt saetê dî ye. Dibê ew bajare ku ez her mê ku wela çend saet e. Eger ew tu texsîkî kirê bikî tu bi texsiyê dikarê bikî jî de. Bê wisa bê wisa. Wela ma texsîkî cî texsîcîkî digire dibê ji te re vî perê hanekê vê saetê min bigihîjine wî bajarî. Wela texsîcî wî siwar dike diçe lê belê ne mimkun e. Dibê ba û bahoz, erebê dibe viyalî wiyalî, baran û şapetê. Dibê îca şifêr pêşiya xwe nabîne. Têne gundekî şifêr bêje dibêje textorê min dibê wellehî ez nikarim herim. Ez pêşiya xwe nabînim ka ez herim ku verim. Wela mecbûr dimênin ji ereba xwe peya dibin malekî min wisa çirayek pêketiye mal derî dixin. Pîrek derî vedike dibêje pîrek wisa pîr e. Dibê jina pê dibê wela em ha li meselê wisa em li rê de mane em karin li vir hinekî rûn heta ku em bêjin baran veke. Bi kerem kir. Li wir dirûnin ji pîrekê dipirse dibê dibê ma telefona we heye? Telefon ez telefonkî vekim. Ew ê xeberê bide wan kî va ez di rê de me. Pîrek dibêje tu henekê xwe me dikî. Tu dibêjin ku va cêrana me em çirayê me pêxist çira. Ka cêran kurê ye, çawa telefona me hebe? Em dirêj nekin li wir dirûne ji bo xatirê barana veke dirêne ku wa pîrek çewê dirê nav ciya de lawikî piçûk heye. Li wê dirê wisa nexweş ew jî li ber serî wî sekine ev textor. Pîrek nizane ku ew zilam textor e. Dibêje Hermed ev çi ye? Dibêje ev torinê min e, dibê bavî wî rehmet kir, diya wî jî çû dev ji me berda, ez û wî tenê mane, ez lê dimeyzênim. Bê ma nexweş e. Dibê were dibên Rebbê alemê nexweşiyek dayê de û tedawiya wê jî tune, dermanê wê tune. Dibê te hîç nebire textor e. Dibê wele min bir, gotin textorek heye li falan bajarî. Ew textor kare vê zaroka te em bêjin derman bike. Dibê çi ye? Navê wî dibêje. Ew, ew zilamê ku hatiye mala wî. Mêrek çavê wî çijî dibin, digirî. Dibê pîrê, jinapê, ev te çi dua kir go Rebbê alemê ew qas baran baran, ew birûsk û beq li erdê ketin, teyara min hate xwarê, ez bi erebê hatim ba û bahoz nehiştin ez herim heta min anîne vê derê. Ev te çi dua kir? Dibê ew textor ez im ez. Dibê rabe min fehm kir go Rebbê alemê çima teyara min daniye erdê, çima ereba min pêş ve neçû? Dibê rabe em herim. Eger însan xwe bispêre Xwedê, tewekkuliyeke wiha bide Xwedê, Rebbê alemê baran û berfa, bahoza ew ê bîne xwarê. Ew ê teyara deyne xwarê. Erebe nikarin bimeşin. Em tewekkuliya xwe bidine ser Rebbê xwe. Îdî însanê ku muqtesîd be, îsrafê neke, eger tengasiya we beres, tewekkuliya xwe bide Xweda û dua Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ku duaka xwe de ku gotiye, Allahümme innî e'ûzû bike minel hemmî wel hezen we e'ûzû bike minel eczî wel keselî we e'ûzû bike minel. Cubnî wel buxlî we eûzû bike min xelebeti deyni we qehri rical. Ya Rabbî ez hevza xwe dikim ji huzn û xemê, ji cimrîtiyê, ji beqîltiyê, ji qesîstiyê ya Rabbî û go deyn li min xelebe werin û ji bo go wan însanê go zilam ne go neqenc bi ser min de werin ya Rabbî ez ez xwe dispêrme te ya Rabbî. Ha bere van duayê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam go li me elimandiye bike înşallah Rabbê alemê Tengasî wî derbas bike, Rebbê Alem rizqekî fere ew bi serê de bişîne. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, em dîsa hatine dawiya bernameke xwe yê dî. Heta bernameyeke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetê xwe dabin. Em ji we hêviya dua dikin. Selamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.